Çaxê xêr temaşanên hêja dîsa programa pirsu bersivên pêşberî ne. Temaşanên hêja çawa me gotibû xevata xwe programa me berdevan dike û her kes dikarê pirsê xwe ji me re bişîne û bersiva wan pirsa ser televîzyonê bibîne. Carekî jî bîr bînin ku hûn pirsê xwe me re dikarin bişînin ser wî ji me re telefonîkî jin hata ser ekranê we ne. Bel temaşanên hêjeyên bêjin ku îro pirsek me re hatiye an avdoyan me re pirsa xwe şandiye ji Rûsyayê. Hoş kana dipirse, Lalış TV, gelo çira serdergeha Lalışa Nûranî sîmbola mer heye. Belê em razîbûna xwe tînin ji bo pirsê sejên bêjin ku ev pirsekî dînî ye, pirsekî olî ye, ji bo wî yekî bersiv em ê bixwazin bistînin ji du oldarên me. Xizmetkarê Lalışa Nûranî, em ê pirskin ji Mam Xwace û Sajid Şêx Xwedê de ka gelo maniya wî sîmbolî serdergeha Lalışê çi ye? Ya desturiya Xwedê gelek godar û temaşevana ev heqîqet ka pîroziya malê reş nava miletê êzî de pîroziyeka xwe bi taybet we hey. Em dibînin wek malê reş î pîroz e me êzdiya çengû îro reş heca me miletê êzidî Lalışa Nûraniya mala Şîxadî ye. Li derê qapiya Şîxadî ew malê reş wêlê ye. Malê reşbawriya me êzdiya da sernavê şêxmend e û mesuliyeta mara wa destê şêxmenda ye. Ji lomaneke em bînin pîroz e û bi taybetî malê reş ê bin qirkaviya sor ew wekî bazinekî sor wê qirkê de ye. Ew îşik pîrozmendiyeka xwe we hey ev bi taybet enlik miletê êzidî lê bi heqîqet gelek şirovekir bo re divêt û wextekî dirêj bo re divêt hekem ser biaxivîn ka ji ber çi ye û bo çi bin qirkavî bazinê sor e û li şêwî reş e. Ev beş meana xwe hey, ev îş pîroziya xwe hey nav miletê êzî de. Lomaneke em pîroz dadinên û zerera wî şinîn e. Malê reş zererê naket. Lê hemû mal zererê dike bi taybetî malê reş ne xudan pê tîşit û ne zererê diket heke tu malî neîşînî malit nêva odê de bit, nêva mala te de bit. İnşallah zerer jê peyda nabit û zerer jê çê nabit. Lê em gova rokirnek bo miletê êzidî û belkî gelek carî navê marî û sebeqet qewla de hatiya û lomaneke lik me î pîroz e î taybet e wemîd kemî Xwedê temam e. Belê destûra Şîxadî paçayê dinê û axretê mala adiya şêxmend û şêxêtîm roja we jî bixêr û xizmeta we qebûl. Belê meaniya mara yan jî xisûs marê reş di êzdiyatiyê de meaniyeke kûr e û gerek watayên pîroz jê diçin. Bêgune gelek xulqet di êzdiyatiyê hene ku ciyê wan û girîngiya wan zêde pîroz e weke mînak, kihêl û meîna esîl, weke peza mêşin, mêşa hunguf, têr tawis û marê reş î stûp meftûl. Îjarê du'a Şîxadî paçayê dinê û axretê heyel qeyyûm Rembil Semed me êzdiyê şerqê Şamê be êzê ehlil îmanê. Wextê ku Şîxadî giyanê me bi gorî maş di nav xasê xwe de belav kirin û weze andin, bêgune gera mar û maşê mar kete para şêxmend ku ji mala Şemsaniyê ye û şêxêtîm ku ji mala Melek Şîxisnê adiya ye. Her wiha heta roja îro jî heger marek bikete malekê de ew ê mala êzidî gazî şêxekî şêxmend e an şêxekî êtîma dikirin û daxwaziyê jê dikirin ku bi xêra xudanê xwe ew wî marî ji wê malê bê qeda û bê bela derînin. Îjarê şêxên êtîma mar li gunda di nav êzidiya de digerandin heger êzdiyekî nesax biya gelek watayê ku ji mar diçin gorî felsefa me û baweriya me û ku Şîxadî maş weze andiye gelek manî ji mar diçin ku ew manî derman in.
إيجاري بس خبري ميناك أزبيجم وقتكو أوي معري السر لاشي يكي مريدرا يعني سر سريويرا بمعنى دقراندن دهاتا وي معنى كوشبونا باشا باي لاشي إنسانا جبونا وي يكي دقوتن درمانه تشتكي دجي هيا كو وقت معر کالانê xwe yan jî kefenê xwe davêje ewî jî heger çaveyekî nexweş biya li dora çavê wî didan digotin derman e. Ya din jî bêmane dûvê mar li ser û çavê wan didan ên zaroka digotin ji bona nezerê baş e û derman e. Her wiha jî navê mar di gelek sohbetên xasan an jî qewl û beytên me de jî têne gotin. Sohbeteke Şîxadî Paşayê dinê û axretê Rebil Semed Heyîl Qeyyûm Abdulezîz el Herbî û Şêxmend heye ku bêgûne di wir de tê diyarkirin ku çawa Şêxmend bi sirra marekî gihaştiye lalişê şert û şurûtên xasa hebûne. Şêx Abdulezîz el Herbî çûye pêşiyê nizanîbû ku ew sirra Şêxmend e şûrê xwe deraniye lê bêgûne Şîxadî sekinandiye gotiye Şêx Abdulezîz el Herbî ev canpola ye ev mar sirra Şêxmend e. Wekî din jî di biharê berî îda serê salê yan jî çarşema Nîsanê şêxên êtîma bi marê xwe derdiketin di nav mala digeriyan û ewî marê xwe li dora meşkê li dora sîtila şîr li dora tiştên ku bereket bikeve digerandin ji bona rizqê salê û bereketa salê. Adeta ewan malê xwe dan ocaq jî ew bû ku zarokên mala xwe bi temenekî biçûk hîd emrê zarokatiyê de hînî gera mar û hînî danûstandina mar dikirin ji bona ku rojekê piştî wan ewî erf û edetê xwe xweyî bikin bimeşînin û ew maş di malê de bimîne. Min ji rûspîya bihîstiye ku li welatê me li Tirkiyeyê Şêx Omer hebû şêxê Meleşî Xisna ji mala Şêx Êtîm li deşta bişêriyê welatê Xalta gundê Şazmê ku ewî bixwe evî maşî di nav mala xwe de xweyî dikir. Wekî din jî şêxekî êtîma li Sûriyayê li gundê Tolko jê re digotin Şêx Koran ewî jî evî maşî pêk danî û xweyî dikir. Wekî din jî li deşta Diyarbekirê li gundê Asincê midî digotin Şêx Fermanê Mearmij hebû ku ew jî şêxê êtîma bû manya navê Mearmij jî ji wê yekê dihat ku heger marekî bi însanekî bigirta gazî wî dikirin û ewî bêmane ji era wan ji laşê ewî nexweşî dimêt derdixist û ewan sax dikir. Dua Şîxadî me êziye Şerqê Şamê be zêde alê îmanê sebeqede ji ilmê me kerem dike û dibêje weke qewlê Şêx û Aqub. Şêx ji Aqub pirsiye tu teqîqekî cinsî ye tu melekê bêrî ye dibêje me rastiye ji era marî ji çi ye? Aqub got Seydî ev manî li ba me hene erdek nîne ku hukmê Xwedê lê nîne ji era marî jî filîne. Filîn xweziya xwe davête mar digîhaye û dimête xweser ji era wî digirête. Bêgûne wekî di jî di gelek sebeqên me de û gelek qewlên me de weke qewlê Şêxmend û Gêlê behsa mar dikin di qewlê Nebî Nuh de behsê dike bêgûne û kerem dike ku çawa gemî yan jî sefîne qul bû av ketê serê dibêje sefîne qul bû av kete serê mar xwe xir kir û dabû berê mar bêgûne kovela xwe girover kir û xwe xir kir û xwe li ber
قلا سفانا نبي نوح داني كو آغ نكوي أفجي نشانك بوزيتيفا كو مار آليكاريا دايوي سفينة كو أو سفينة نكوي من آفيدا وديسا جي تشتيك وأم سر معنيين مار زانن بيقونا إيه تمام شيخادية وشيخادي جمالا خو تماما تشتيك ومزاني بو أف بو وقالك سلافين من جئزدية شرقي شامي زيادة آل إيمان را وشيخادي وملك شيخسن شيخ مند وشيخ ايتيم خداني ماشي مار لإزدياب رحم بقرن ودري خيرا لملات ما إزدية شرقي شامي زيادة آل إيمان وكن أم كيمن شيخادي تماما وآمين بالتماشان انهجا و خاخا بهیش رو کرنا سیمبولات مرا رش لسر درگی حلال شانورانی تو قلبجن ما اولدارن مش رو کرن و بویچه یعنی سیمبول هی سر درگی حلال شانورانی خدمت وان قبول به و ساجی برسوان آفدویان لسر پروگرام پرسو برسو هات دانین هم جاری کی و جاری کی جی بیجن کو هر کس پرسه کی هنش بو شخص کی بو رخص نه کی مال و کومل کی یعنی هم تایبتی بجبوی لالش دیویون کارن مرابشینن و دمکی نزیک برسوا وی پرسی ببینن ام جاری کی و جاری کی جی بینن تلفن جمره تلفنی سرچنیون کارن پرسه خواب ورایتن و وی دمی ام خاطر خوات خازن ببینن خیر و خاشه دا ببینن توی لالش دیوی حتی جاری کی ماین